Ew ji sala 1923 ji aliyê Sinêteka ya Bolognayê ve hatine parvekirin û rizgarbûyên ji dersinûrkirina girseyî û komkujiya Ermeniyan ji aliyê İmparatoriya Osmanî ve di salên 1915 û 1916 da nîşan dide. Hinek ji van wêneyan zarokên ku li botan hatine pesandin li Tirkiyê û rêzikên derbederên Stenrêyan dimeşin nîşan dide. Ermenî dibêjin dema cengê cîhanê yê yekem da gava İmparatoriya Osmaniyan têk çûyî 1.5 milyon Ermenî hatine kuştin û sih devlet jî piştgiriya wê iddiayê dikin. Tirkiye ku di salên 1920 da ser mirateya İmparatoriya Osmaniyan şîn bû, heşta jî bi tundî mehra genosîdê red dike û dibêje ku dema ku Ermenî li dijî rêveberên xwe yên Osmanî rabûn, 300 heta 500 hezar Ermenî û pêkemî ve ewqas jî Türk di şer da mirin. Ew zilme li Ermenistanê û civaka Ermeniyan li seranserê cîhanê her sal 24 Nîsanê têt bîrînan. Wê hefteyê pirtirî sed parlamenterên Emerîkî ji her du partiyan nameyek bû Biden rêkirin û ji wî xastin ku peyva genosîdê di daxuyaniya bîranîna xwe de bikarbîne. Parlamenterê Demokrat yê Kaliforniya Brad Sherman demek dirêje ku ji bo naskirina genosîdê piştgiriyê dike. Redkirina jînosaydê çalakiya dawiya jînosaydê ye. Pêşî hûn neteweyekê tune dikin, paşê jî hûn hewl didin ku bîranîna tunekirinê tune bikin. Ev gava yekem e ji bo jînosaydeke din. Wezîrê Derveyê Tirkiye Mevlût Çavuşoğlu rêveberiya Biden hişyar kir ku naskirina genosîdê dê zererê bide têkiliyên Amerîkayê di gel Enqereyê. Li ser pirsa rewşa têkiliyên dualî, peyvdarê Wezareta Derve Ned Price got, Tirkiye hevalbendek bi rûmet yê NATOyê ye. As friends, as allies, when we have disagreement. Wekî dost, wekî hevalbend dema ku nakokiyên me hebin, em wan dibînin, em ve naşêrin. Pispor dibêjin Bidenê hem ji serokên berî Demokrat û hem jî serokê berê Donald Trumpê pirtir ihtimal heye ku biryara genosîdê bide. Bereva jî rêveberiya berê, di navbera serok û Serokkomarê Tirk Erdogan da têkiliyeke kesane tune ye û bi rastî di helmeta xwe de serok hinek gotinên nexweş di derbarê otokratan da kirin û amace bi rêberê Tirk kir. Hiraç ji dengê Amerîkayê re got heke genosîd bihê nasîn dibe ku zererek demkî çêbe ti peywendiyên Amerîka û Tirkiyeyê da. Lê ew xema zererek mayînde nebû. Ez dibêjim dê hinek pir bihên şewitandin. Ev bi sîmbolîk bo her duwan jî giring e. Bêguman bo Enqereyê heke ne bo Washingtonê be jî. Lê hûn dizanin di têkiliyên navnetewî de pir tên şewitandin û jinû ve tên çêkirin ji ber ku dewlet li gorî berjewendiyên xwe yên netewî digerin. Pispora genosîdê Enid Kostrava harîkarî da ku nameyeka dîroknasên Ermenî bû serok Biden biçe ku ew daxwaz dikin Biden peyva genosîd bikarbîne û hişyarî da ku hejmara rizgarbûyên vê zilmê kêm dibe. We have a lot of survivors of that. Niha ji jenosîda Ermeniyan gelek kesên saxene lê sal bi sal ew ê her kêm bibin. Lê niha ew têne bîra wan û ew edaletê dixwazin ji ber ku heta niha li Tirkiyeyê siyasetek înkarê heye ku heta îro jî berdewam dike. Kostrava digel pisporên din yên genosîdê hevbîr bû ku naskirina fermî dibe harîkar ku pêşiya zilma paşerojê ya li dijî komên kêmahî û oliyan bigire.